وەک مە دیت، وەک مە بەهیست، وەک مە خوند. سۆزا بەرێ ئەمیش بیر نەکن، سۆن بخ و ئەمش بیر نەکن. چ قەیسە ئەم لە چارمیخا دووربوونێژ بکەبن، سۆزا هەباتیش مەرە قەدەرە، سۆن بخ. لە پێشیامە گەلێک ڕۆژ هەنە گۆ ئەم دە ئەزمونێن بە ئێشرە دەرباس ببن. دیسا ئەم نەکەبن کە مینا گۆر خۆبوونێ وەک خۆ نەکن و بنانێ دەسەڵاتدارا ژەحری نەکەبن. سۆن بخ. دەبێ ئەم بزانبن خۆوەنداکردن دکێریên دیتنا ئازادی گونەحکاریە. سۆزا هەباتî ji bîrkirin gunehkariye. Bêdengiyata û xemsariya mijî gunehkariye. Xeyalên mezin dibin serkeftinên biçûk de nayên veşartin. Ev xwe xapandin e. Em xwedî rojekî wisan e. Em xwedî rojekî wisan e got dinya xwe li ber tîna wê germ dikin û em diqerisin. Çima? Dem çavekî mezin dixwaze got xweşikbûnên belavkirî piç bi piç li xwe kom bike. Eger em aşiqê bixwara bin. Dilekî mezin bi qasî dilê zîlanê dixwaze bibe bersiva her pirsekî. Me çav heye, me dest heye, me ling heye û me wêrekî jî heye. Çişmekê me ji bo edûlê em nebin swarekî baş, wexta got em derwêş bin. Rast e dilê me ji hev cuda ye. Lê de evînekê de kom dibe. Dibe hêvî û dibe eşq, dibe çalakî. Çalakiya mîna pirpirîkê divê çavê me ji agir neşke. Eger got em agirperest bin. Yê got ji bo sibiha li bende sibiha be divê çavê xwestêrka dernexe. Hespê xwe baş girit veger tun ne. Ez û tel meydanê ne. Zeman wilo li me kiriye û em pişta hev bigirin. Çi binivîsîne ez ê wê bixwînim û ez çi bêjim ê wê guhdar kin. Eşq ji vê mastir çi heye? Em rê nedin ez ezîtî û xwemezin bûn bi fesadê navbera min û te. Kirêtî em bavêjin çalaka kûr, gemiyê bişewitîn veger tun ne. Zegelên perêşanî û rebenî di zeviyên eşqa me de çî dikin. Bûye çaxa got em ji kokê rakin, yek bi yek. Heyf e got eşqa me li ser çerxa bêçarebûnê bizîvire û gêj bibe û em bibin pêkenokê dîrokê. Ma ne bes, waya barbangek xwe şik ser me de tê. Jê tê bêhna egîd û mezlûm û birîtana. Dem derenge, gavekî din pêştir, yek ji min û yek ji te. Em ê wilo bigên evînê. Evîna vî welatî, welatek azad bi kesayetek azad re. Ez û te û ew derabem herin armancî. Hespê xwe baş girit, rê dirêje hevalê min.